Yani ez caner ser pir difikirim. Anha xwezayek gerdûnek bêserî û bêbînî. Xwedê giraviye em eydik rêka ka dizane. Divê nizam çend hezar ew hene. Navê wan çi ye? Ev em tê de ne. Dibêje navê çi dibêjin? Pergala rojê. Yani bêjimar. Divira de her derê gaz. Tamam tîriş xweş e rihnaî. Yani şku em hatin li vê dinyayê ketin û em nebûn kevirekî û em bûn kî heyberekî vê tiştî fêm bike. Gelo kozmîk lalîkî, em bêjin felsefe lalîkî, em bêjin ol lalîkî, mîtolojî lalîkî, gijîkê bêbersiv. Yani mesela mirov vê jî fêm nake. Ez cana hişê xwe sed betilîm. Yani ji 18 milyar, 20 milyar, 100 milyar şansekî tu mirov hatî dinyê. Çima tu heq wesovî. Yani vî şansek te bi dest xistiye. Ji jiyanê, ji xweşayiyê, hesbek, şabûneye, evîneye, mirovayî heye na. Êrişî goşt kuştin. Hina roja eydê jî bîle yani cêjne jî dîsê dinya şer de ye. Jas kinak be ji vê jiyanê fêm nakim. Yani bê hinek em hatin çe me herin çe. Bi ame hatina me tişkî bi destine ketiye ha pîroz e jiyan, gerdûn, dinya, em bêjin galaksî ha me digo navê wan galaksî bî. Galaksî divê de şansek me zev kiriye. Mesela vî pela ka ez jê pirsim belkî zimanî wê heye tişkî fêm nake, ez jê fêm nakim. Evîna belkî tişkî dijî me bêje. Ez û te karin bipeyivin. Mirov hek kêm zêde 6-7 sal. Yani çarkî peyda nakî. Çima tu heq wes çav birçî? Çima tu heq wes êrîşkarî? Em li ber dilê min jiyan herikîna avê ye. Divê avê tê bi kefa wê, bi xweşîna wê, bi dengê wê, wek lorîna feqîyê teyra tê şa bivî. Yani vê jiyanê bi dengê teyra me negotibu tê dengê çûyîkekî ketibû